Vendredi. Vendredi. Alors tout le monde dit vendredi. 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 D'accord. Vendredi. Ah, On a le combien? Le combien? 22. 22. 22. Yani çi 22? 22. 22. Là, il y a 22. 22. Ok. 22. Çi mehe, quel mois? Novembre. Novembre. 22 novembre. Ah. Quelle année? Çi sale? 2019. Là, il y a 2000. 2000. 2000. 2019. 19. 2019. Ok, 2019. Ah, Cours numéro combien? Cours numéro combien? 21. 1, 1, 2, 1. 22. 22. Cours numéro 22. Osama dersa bîst û duyan. Alors écrivez ça sur votre cahier. Hevala bi Fransî ça dijî te derse bîsta ve 21 hazır kiriye yan na? Min hazır kiriye. Min bîsta ne lê 21 hazır kiriye. 22 jî hazır e. Em dê mêze kirin, em dersa çûyî mêze kirin hinek tekrar bikin. Hinek tekrar bikin. Gotiye çi? Gotiye j'achète un appartement. J'achète un appartement. Yani çi? Ez xaniyekî dikirim. Ez daîrekî Dikirim dikirim. xane. Jeta dikirim. Belê, aynı wisa. Aynı wisa. Birakê bize j'achète. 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 Un appartement. Un appartement. Un appartement. Un appartement. Un appartement. Un appartement. J'achète un appartement. J'achète un appartement. Yeko yeko. J'achète un appartement. J'achète un appartement. Süper. J'achète un appartement. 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 J'achète un app un, app- Un appartement. J'achète un appartement. J'achète un app- Un appartement. appartement. J'achète un appartement. Bravo. Un appartement. C'est bien. J'achète un appartement. J'achète un appartement. Très bien. J'achète un appartement. Paşê gotiye j'achète un téléphone. J'achète un téléphone. Yani çi? Ez telefonekî dikirim. Ez telefonekî dikirim. Îja ya ew ê ya li hemberê gotiye je vends un bâtiment. Je vends un bâtiment. Birakê bize je vends. Je vends. Je vends Je vends. un bâtiment. Un bâtiment. Un bâtiment. Un bâtiment. Je vends un bâtiment. Je vends un bâtiment. Yani çi? Ez avahiyekî difiroşim. Difiroşim. Belê avahî ye, bîna ye. Belê immeuble jî dibêjin jê re, bâtiment jî dibêjin. Ok. Gotiye çi? Je vends un microphone. Birakê bize je vends. Je vends. Je vends Je vends. un microphone. Un microphone. Un microphone. Un microphone. Ok, pir baş e. Ya pirsgirêkê bila Mistefa bixwîne. J'achète une vélo. J'achète me gotiye une bicyclette. Me vélo jî xistiye nav ew ê. Bira her kes berê xwe bide bira. Bi Fransî tu dikarî bêjî bicyclette. Tamam. Ji xwe em bijin pisqilêt ji Tirk yani Tirka ji Fransiya girtine. Lê êdî ev kelîme di zimanê Fransî de piçekî kevn bûye. Bisiklet. E. Fransî êdî nabêjin. Yani hê jî fehm dikin, Fransî fehm dikin gava tu bijî bisiklet wê fehm bikin. Sad du sad. Lê êdî zêde bi kar naynin. Di şûna vê kelimê de dibêjin vélo. Birakê bêje vélo. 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 Mhm, Pir baş e. Îja j'achète une bicyclette tê çi maneyê Gökhan? Ez bisikletekî dikirim. Ez bisikletekî dikirim. Süper. Ya li hember ew me gotiye ku Mîran dikarî bixwînî ji me re? Kim olmuşlar? Ema li hemberî ew ê Ha, bisikletê. Je vends une casquette. Dubare ke Mîran? Je je vends Je vends. Je vends. Je vends. Je vends. Je vends. Une casquette. Ok. Une casquette. Une casquette. Voilà. Je vends une casquette. Bırak hepsi casquette. Casquette. Ne biçim kasket? Ok. Casquette. Casquette. Une casquette. Ok. Je vends une casquette. Je vends une casquette. Yani çi? Ez kumekî difroşim. Kumekî difroşim. Me kin kir. Okay? Kasket. Berê xwe bidinê dibêjin kask. Kaske ya da inşaata da bikar tînin ew heye. Ji kasket jî ev ji kumê hare. Kumê bi vî şiklê ya. Okay? Îcar di vir de gotiye J'achète une voiture. J'achète une voiture. Hakikaten xwe derxe j'achète une voiture. J'achète une voiture. J'achète une voiture. J'achète une voiture. Yani çi? Ez erebek bikirim. Ez erebeyekê dikirim. Süper. Îcar li hemberê jî gotiye je vends une ceinture. Je Vends une ceinture. Bırak yapacağız je vends une ceinture. Je vends une ceinture. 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 Gökhan Murat dengê te were min. Ceinture. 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 Kayışe. Ev kayışe ya kendi. Kayış. Je vends une ceinture. Kayışekê difroşim. Bilin di vir de çi nû ye? Yek. Kasket nû ye. We nizanibû. Ceinture nû ye. Vana tiştê hebûn were lazim didin yani. Wekî din mikrofon herkes zane. Bisiklet xwe herkes zane. Velo yê dinê. Wekî din tiştek nû tune herkes stîloyê zane. Ne wa? Stîlo, qelem. Lê qelema bi hebr ha bi mürekkebê. Okay? Qelemê dinê dibêjin crayon. Ew ê ji komirê ew ê ew crayon. Lê qelemê aha em bi kar tîne evana stîlo. Baş de tê de ev hene, tê de hebr heye, mürekkebe. Okay. Xalê Ramazan tu jî kerem ke. Baş e. Ana, em vana wergerînin, kazê xwe wergerînin. Okay. Okay. Pir baş e. Kî ji bo j'achète û je vends dikarim û difroşim. Ez ê bipirsim yê ku dizanim bila destê xwe rakim. Tamam. Ez dairekî difroşim. Gökhan. Je vends un appartement. Bravo. Je vends un appartement. Ez bisikletekê dikirim. J'achète. Dest xwe rakim, dest xwe rakim, ez ê bibijêrim fesî. Ez bisikletekê dikirim. J'achète un vélo. Bravo. J'achète un vélo. Süper. Ok. Ez kumekî dikirim. Ez kumekî dikirim. Emrah? Je vends une casquette. Dikirim. Ha dikirim. J'achète un casquette. Une casquette. Une casquette. Ok. Pir baş e. Ez avahiyekî difroşim. Ez avahî, mesela em bêjin ez müteahhit im, ez bêjim ez avahiyekî difroşim. Miran? Je vends un bâtiment. Je vends un bâtiment. Ok. Ez eşyayekî malê difroşim. Mesela em bêjin eşyayekî malê, em bêjin mase ev e. Ez ê çawa bêjim? Ez eşyayekî malê difroşim. Ez difroşim. Je vends un meuble. Bravo. Je vends un meuble. Pir baş e. Kî dest xwe ranekir? Kî dest xwe ranekir? Kî dest xwe ranekir? Okay. Na kî negot esas kî cevab neda aynen. Kî cevab neda. Okay. Kema ji min re bêje bêje ez erebeyekê dikirim. Je vends une voiture. Çi got? Got ez difroşim. Lê me bikire, got ez difroşim. J'achète. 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 J'achète une voiture. Her baş e. Xalê Ramazan tu dikarî bêjî ez erebeyekê difroşim? Na, na, j'achète çi ye? Kirîn e. J'achète ez dikirim. Ez difroşim. Je vends Je vends voiture. une voiture. Okay. Eva zelal e cemaat, eva tekrar bû, eva tekrar bû. Feqet tiştekî heye. Îcar kaxizê xwe vekir, ew bikin, vegerin cevabin lê mêze kin. Em ê em hinek behsa un û unê bikin. Ferqa vana çi ye? Un û un. Lê em carna dibêjin, em bêjin un appartement, ne wan e? Un appartement, berê xwe bidinê, un appartement. Aha. Paşê em dibêjin ji bo navê mesela em dibêjin une casquette. Ne var? Nasıl? Ev un, une ferqa wana çi ye? Yan jî tê çi maneyê ev her? Her yek mana lê bo nêrmê Lê di esasê xwe de ev an her du jî tê mana yekê ne wisa? Yek. Yek. Di vir de mesela dibe daîreyek, xaniyek, di vir de kumek. Ne var? Ya hûn ê ji ku derê cinsiyeta xwe kelma bizanibin? İmkana wî tune. Yani normal em bêjin ez bêjim bavek, dayikek, ez ê bêjim wala rast e bav nêr e, ez ê bêjim un père. Ne var? Mantık e. Un père. Ev rast e. Ben bêjim dayikek, ez ê bêjim une. Ne var? Dayik me ye. Une mère. Mantıqa ya heye, nasıl cemaat? Bavek, dayik. Lê di vir de em ê çawa cinsiyeta vana bizanibin. Lazım küçük bu ne? Na, Gökhan te dest xwe rakir bêje. Ya genele ün ya ün jî kişisel e. Na, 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 na. Tu ferqa wana tune ha. Gökhan, tu ferqa an û ünê tune aliyê manê. Tu ferqa her cî te mena yekê. Kemal? Ew axiriya giliyê de ö tê nivîsandin. Aha, axirî gilê de ö tê nivîsandinê. Ji ber viya yani tu dibêjî ev bûye ün. Na yani eger gilî va tu ji de hevdê dexî bizan bî mêr. Tamam. De herfa dawî de tu dikarî tê derxî. Tu wisa dibêjî yani. Erê. Ew wî zaya dawî cinsiyeta wî. Tu çi dibêjî Hesen? Cevekî min nîsî mon sosyal asistan. Aha. Te min got me min got sosyal asistanê me jin e. Belê. Te got çun bi o dest pê kiriye me hindê. Belê, rast e. Rast e. Du vir de tu mecbur bêjî mon assistant sosyal. Lê di vir de Miran tu bêje. Yani mamosta dihare yani erketon üre, ür, te, iyon, te yani ewe heme diharen feminan, yet feminan ewe ne, yet maskülan jî şeklek diye ment, ismi, daviye wan, ewe Ew hat çawa serwext biye. Aynî wisa ye. Baş li kaxizê xwe binêrin. Binêrin. Min gotiye j'achète un appartement li hemberî wî gotiye je vends un bâtiment. Dawiya apartman û bâtimanê yek in. Her jî bi manê diqerin. Ne war e? Dawiya wana mane. Û min wana reş jî kiriye. Berê xwe bidinê min mexsûs reş kiriye. Her carîkî kelîmek ku bi manê qediya bizanibin sadî not ew hûn ê bêjin un. Okay? Ya binêr, ya ew ê. J'achète un téléphone ya li hemberî çi gotiye? J'achète un microphone. Dawiya wana yek e. Fon, fon. Em ê bêjin un. Em ê li dawiyê binêrin, dawiya kelîmê. Û eger wiha be em bizanibin. Mamosta daviye kelime ge monument e, na. Na, ge monument nîne. Em berê xwe bide, bin de jî let heye, et heye. Ne wisa? Erê, tema erê kelime ge a men û Hemû. Guare. Na. Yê ku wisanin belkî bi sedan e Emrah. Pêşta. Belkî bi sedan e yani gava ku te dît tu ê bizanibî ku ev an e. Heke na hemû kelime bin manê naqedin. Ez wî dibêjim. Na, na. Hemû kelime tiştê wisa de xwe Hêdî hêdî mamosta hêdî hêdî dibêje yani. Baş e. Binê. Fehm dikin, serwext dibin, binê. Normal ev karekî pir zehmet e. Karekî pir zehmet e. Lê ku hûn vê ew ê stratejiyê hûn fehm bikin, hûn dikarin karê xwe pir sivik bikin. Gramerê yani. Ya tu hûn tiştekî hûn dibêjin bisiklet, tamam une bisiklet. Tu zanî ku dawiya ew ê de bisikletê de et heye, tu dibêjî une. Binê li hemberê binêre. Kasket bi etê qediya ye. Dibêjî une, une casquette. Gökhan? Mamosta peki kelime sone dem bifikir mesela bir şiirekî binivîsim bêje. Gerek em pêşê kelime bizanin paşê ün enê bizanin. Aynı wisa Fransî gava ku qise dikin cana dibêjin un, une. Paşê devam dikin. Paşê diguherînin. Lê binê cemaat eva tiştekî ne muhîm e ha. Tiştekî qe ne muhîm e. Ji bona hevalên ku hez dikin heq yani bi rastî 100% xweş bi Fransî biaxivin tenê eva qaydekî ye. Okey? Heger na hûn ji min re bêjin un appartement jî ez qebûl dikim. Pirsgirê tune wê xwe jî ji we fehm bikin. Lê rehet e vê qaydeya bizanibin. Sibê ro hêdî hêdî gava ku hûn hîn bûn hûn ê xweş qise bikin. Okey? Baş e? Kakaram têgihiştî ew دوای بله دوای ئەو وشە ئەوەکە سەیرەکی ئەبینی ئەگەر بەمان بە ئەبە ئەم بڵێ ئێرش هەمان وشە بەمانە تەواو ئەبێ ئەبێ مە باشە bisiklet fiyet okey pir باشه ana mesela em bêjim ku ez bêjim ku ez bêjim mesela kelimek fiyet gelo ez ê bêjim une fillette yan un fillette Un fiyet. Un. Un fiyet. Une fillette. Çünkü et qediye. Une bisiklet. Okey? Une bisiklet. Dıvırda. Une bisiklete. Evaj bir eti qediye. Bu sefer une fillette. Okey? Başa. J'achète un sac. J'achète un sac. Et après, j'achète un stylo. J'achète un sac et après, j'achète un stylo. Je vends un appartement. Je vends un appartement. Et après, j'achète une voiture. Je vends un appartement et après, j'achète une voiture. Mais tu vois, Dego ez xaniyekî difroşim, erebekî dikirim. Ou paşê, Paşê. Paşê. et après, paşê, Pas baş. Ok. Ana. Du deqê me maye hindek kelime hene. Hindek kelime ku em hîn bûn. Interprète tê çi mane? Tercüman. Tercüman pir baş e. Destê xwe rakin. Destê xwe rakin. Interprète me got pir baş e. Stylo tê çi mane? Fatma. Kalem. Kalem pir baş e. Ceinture. Ceinture tê çi mane? Kereke. Kemer. Kemer, paş, süper. Casquette, casquette tê çi mane? Kun, kasket. Türkçe bêjin kasket? Evet, Türkçe. Voilà, voilà, okey. Ama bêjne bisikletê got tejun dona sere kuçe. Kasket. Almanya'daki motoru sardı ya. Evet. Şu arada beni evet. Fotoğraf işkili değil şey yaptı işte. Aa, okey. Je vais écouter dina ser ayo ha. Şaka. Ama bu Fransızca bizim casque. Bisiklet. Baş, okey. Tamam, pir baş e. Bisiklet, çal bizim bisiklet. Velo. Çi? Velo. Velo, süper, okey. Eşya mali, eşya mali, Emrah. Immeuble. Na. Ha, Meuble. Meuble. E, immeuble tê çi mane? Bina. Bina. Pir baş e. Immeuble tê mane binayê. Baş e. Okey. Kelimeyên din ku em hîn bûn vê dawiyê de çi tê bîra we? Emploi. Çi? Emploi. Emploi çi ye Gökhan? İşkur. Na, emploi iş e. Faye, ne faye. Na. Belê. Ew ciyê iş, merkeza iş ew Pôle emploi. Tamam, ew Pôle emploi. Emploi bi tena serê xwe tê mena iş, kar. Hem bezmiş. Belê, belê. Wekî din kelimeyên nû ku em hîn bûn vê dawiyê çi tê bîra we? Bibliothèque. Bibliothèque. Süper. Bibliothèque yani çi? Kütüphane. Kütüphane. İja Bibl çi ye? Kitap, İncil. İncil. Kitap, İncil, kitaba pîroz. Okey. Piye. He? Livre, kitap. Livre, livre. Pirtûk. Kitaba normal. Okey. Pompier. Pir baş. Pompier tê çi manayê Gökhan? Pompier. Pompier. İş. Na, ama her sefer. Valla. Mesela İtfaiyeci. itfaiyeci. Mengel. Les pompiers temelen itfaiyeci. Em çawa bêjin ez lê dinêrim. Em ê bêjin, bêjin. Je regarde. Bira bize je regarde Regarde. regarde Regarde. regarde Regarde. je regarde. Je regarde. Tenê bêjin regarde Regarde. regarde Regarde. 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 regarde Regarde. regarde Regarde. Regarde. regarde Regarde. Regarde. regarde Regarde. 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 Bien, bien, c'est très bien. Regarde. C'est bien. Regarde. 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 Söyleyemiyorum. Regarde. Tamam mı? Regarde. Tamam. Regarde. Tamam. Regarde. Hadi baş. Je regarde. Je regarde. Je regarde la télé. Je regarde la télé. Je regarde la télé. Je regarde la télé. Ez li fîlmekî temaşe dikim. Seyr dikim. Je regarde le film. Binê min got ez li fîlmekî Je regarde un Je regarde un film. Voilà. Ne wara gulan te çav got bêjin. Je regarde, je regarde, je regarde un film. Bravo. Bravo. Je regarde un film. Ok? Je regarde un film. Em binivîsînin vîya jî. Je regarde un film. Hop. Je regarde un film. Un film. Mamosta em ê navê fîlmê tu zanî, tu navê fîlmê dibêjî. Je regarde. Bêjin. Vision. Je regarde. Tu em ê rê pêşiya mamosta. Non. Sefer nav işte. Mesela Gökhan ve Öcüre. Tabii. Je regarde Gökhan. Ez li Gökhan dinêrim. Je regarde Vision. Mamosta Navê fîlmê mesela. Çand bêjin yani em bêjin berê xwe de me sehke me berê xwe de me Belê, ew emr e, ew emr e. emre. Belê. Ew formekî din e Mîran, ez ana behsa wê nekim. Ne nabêje regarde moi. Nîne. Aynı, aynı tişt e. Min binêre dibêjî. Erê. Belê min binêre. Lê ew ne dersa me ya niha ye. Em ê ana behsa wê nekin. Regarde en moi. Ok. Ok. Je regarde. Em bêjin ez li xalê Ramazan dinêrim. Ez çawa bêjim? Je regarde. Xale Ramazan. Je regarde xalê Ramazan. Baş e, eva zelal e? Erê. Baş e, okey. Anka eva zelal be. Em ê tiştekî din jî hîn bibin îro. Kelimekî ku belkî we hetana zehf seh kiriye. Vê maneya tout de suite. Belkî bêje tout de suite. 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 Yeko yeko. Tout de suite. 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 Nebû. Her du nebû. Her du nebû. Tout de suite. Tout de suite. Tout de suite. Dengê vê tê guhê me ne? Tout de suite. Tout de suite. Tout de suite. Okey. Tout de suite. Okey ya te jî nebû. Ya her du nebû. Hûn li ser malê bixebitin. Okey. Ekonomik. V, V, Hı? V. Tout de suite. Tout de suite. Tout de Canım suite. bêje. Tout de suite. Roserin. Pardon. Canım bêje. Tout de suite. Di vir de çi ye? Hûn çi sah dikin? Oui. Oui. Tê de jî pirsgirêk heye. Pir normal e çünkü hevalê nû ne teze hatine. Wê hîn bibin. Em bêjin em nabêjin tout de suite. Em bêjin tout. Tout. Belkî bêje tout. Tout. Tout de suite. Tout de suite. Di Fransî de herfa T'yê tune dîsa dubare dikim. Herfa çi heye? Dengê çi heye? T heye. T tune. T heye. Qetiyen T tune di Fransî de. Her tim T ye. Tout de suite. Tout de suite. Ana çêbû binê ana çêbû. Kakara. Tout de suite. Zor çake. Tout de suite. Pir baş e. Tout de suite. Tout de suite tê mane hema niha. Hema ana. Hema ana. Mesela em bêjin. Mena dibê çi? Je regarde, je regarde les réservations. Réservation hûn zanin. Herkes zanin. Mesela em bêjin rezervasyona ew ê hotelê ye, ew ê ye. Bê bêje je regarde les réservations tout de suite. Ez ez hema ana li rezervasyon dinêrim. Hema ana. Okey? Pir baş e. Tout de suite tê mane hema ana. Tout Okey? de suite. Tout de suite. Tout de suite. Tout de suite. Okey. Tout de suite. Kete eşim hemen binivîsînin. Tout de suite. Malzeme ninetti. Non. Rezervasyon. Yok. Sana şey söyleyeyim. Malzeme. Malzeme. Na na na. Minimum. Minimum. Materyal. Yok gibi ya. Benzer destek randevu istiyor. Benzer destek. Rezervasyon ne ya? Rezervasyon. Yok rezervasyon. Otelde rezervasyon çedik de evde de otobüste rezervasyon çedik. Eşya malzeme materyal. Rezervasyon çi? Rezervasyon کاتی که تو قابلین تلفن هتل که کی آقای من یعنی بوک بوکینگ بله بوکینگ rezervasyon باشه دقیق Mamosta şimdi sevgisi ya. بله به گاهی وانت به جبه گاهی یعنی. نه همه آنا همه آنا E metnen şu evje İşte متنا ته معنی نها. تو Şimdiki suite zaman. ته معنی همه آنا. Right now. Saeta te Ha right now. Xwe hema tu gava ku yekî wala hema ana tê, hema ana tê. Ve bise bise hema ana tê. Wê çaxê mesela je viens tout de suite. Je viens tout de suite. Ok, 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 je viens tout de suite. Zû zû. Ok? Baş e? Hema binivîsin tout de suite. Heke binivîsine tout de suite. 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 Tamam. بس والله هر استا هر استا هر استا هر استا Tout de suite. Tout de suite. Doğru nasıl doğru? Ben, eva xwendina wî ha eva Leyla. Tout de suite. Hûn nebêjin vite, hûn nebêjin tout de suite. Ev mêrî qise dike. Mêrî divê divê el televizyonê binêrin. Je regarde la télé. Je regarde la télé. Bira gavê je regarde la télé. Je regarde la télé. Je regarde la télé. Je regarde la télé. Aha. Ya didiya dibêje je regarde l'enseignant. Je regarde l'enseignant. Ez li xocê dinêrim, li mamosteyê dinêrim. Okay. İca dibê çi? Dibê je regarde les infos. Je regarde les infos. Peki eva te çi mane? Haber. Haber. Dê li xebera dinêrim. Li nûçeya dinêrim. Les infos. Me berê çi got? Me got j'écoute les infos. J'écoute les infos çi ye? Ez xebera xwe dema got ser rojê guhê xwe danê. Divê ez xebera guhdarî dikim, nûçeya guhdarî dikim. Em zanin ku di guhê wî de berguh heye, ser radyoyê guhdarî dike. Di vir de ji gava ku got je regarde les infos, em zanin ku ber televizyonê li xebera temaşe dike, li nûçeya dinêre. Baş e? Ew les enfants ne. Les enfants. Ok. Ewa çara, je regarde un film. Je regarde un film. Herkes biraz zanaydı, şu an got. Bilir, dibê je regarde le ticket. Herkes zana ticket çi ye? Ticket bilete. Je regarde le ticket. Mesela bijin ez kontrolcî me, devê de me tu de. Excusez-moi monsieur, je peux avoir votre ticket? De mesela tu ewa xwe dît ticket je regarde votre ticket, puis je regarde le ticket, votre ticket. Ez yani ewa te dinêrim, bileta te dinêrim. Baş e? Ok. Ama eva jî keçikeke qise dike. Keçik dibêje aha bînin ber çavê xwe. Du hev keçik in li kêleka hevdû rûniştine. Keçik dibêje mesela aha texmîn bikin dibêje qu'est-ce que tu fais? Tu çi dikî? Divê ez wî lawikê ha dinêrim. Je regarde, je regarde ce mec. Je regarde ce mec. Ce tê bîra we berê me gotibû ce te mana vî vî lawikê ha dinêrim. Ce mec vî lawikê ha. Ce soir vê êvarê. Binî de heye ha. Em ser kaxizê de nivîse ya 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 dawî ye. Ya dawî ye. Ce soir binê. Ce soir tê mana vê êvarê. Vê êvarê. Türkiye var. Mesela bijin ce sac yani ev çente, ev çente ha. Ok? Pir baş e. Je regarde ce mec ez vî lawikê ha dinêrim. Je regarde ce mec. Pir baş e. Em hinekî zû diçin ji ber ku wexta me zêde nema. Lê yê man jî rehet e. Mesela binê aliyê kêlekê dibêje du sekund. Du sekund. Sekund, sekund tê mana saniyê. Lê em bi kurmancî em nabêjin du saniye, em bêjin deqek. Deqekê ez têm. Ne were. Em her tim wisa dibêjin. Deqek. Fransî dibêjin nabêjin deqekê, dibêjin du saniye. Du sekund. Yani deqekê bisekine yani wî manê de. Bira ke bêje du sekund. Du sekund. Binê normal. Normal. Dibêjin du sekund. Lê lê gava ku gava ku Fransî zû bi zû zû bi zû daxivin wê çaxê çi dibêjin? Dibêjin du sekund. Du sekund. Bira ke heye du sekund. Gökhan çal dikene. Du sekund me bin nenivîsiye ji xwe. Mesela binê ev jinikê ha çi dike? Lê binê fotoğrafya. Jinik çi dike? Belê. Jinik li resepsiyonê li otelê. Ber wî tiştekî ye li tiştekî dinêre. Dibêje deux secondes monsieur. Deqakî monsieur. Dibêje deqakî monsieur. Dibê je regarde tout de suite les réservations. Dibê ez hema ana li rezervasyona dinêrim. Je regarde tout de suite les réservations. Baş e? Hela di bide nivîse ji xwe me gotiye deqakî monsieur ez hema anha li rezervasyona dinêrim. Li rezervasyona dinêrim. Gelek li rezervasyon loma me gotiye lê rezervasyon. Baş e? Ev baş tamam e? Heke sebra bû îro hûn hinek westiyan e. Em ê bi zû pêş ve çûn. Okey. Berê xwe bidinê me navê Mîrhan herf bi herf gotiye. Me gotiye Îran Mîrhan dikar ji me re bixwînî herf bi herf navê xwe. N I R H A N. Aha, mesela em navê navê kê ku navê te çi bû? Bawer. Bawer. Em navê Bawer bixwînin. Kî dikare ji me re herf bi herf bêje? Egîd. B A W E R. E R. E R. E R. W. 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 Ba, pir baş e. Tamam. Mesela em navê Fatma bixwînin. Roz derên tu ji me re bixwîne. Navê Fatma herf bi herf. F F A A T Süper. Ne te bijin xweş be T. Aynen süper. F A T em nabêjin T em bijin T. T O T. M M A Bravo. Bravo Rozerî. Çawa tê xwendinê mamoste? Navê te min ji yekî din pirs. Okey. Em navê Rozerî jî bixwînin. Okey. Kî kî dixwaze bixwîne ji me re navê Rozerî? Xwe Ramazan kerem ke. R R O O Z Z bravo. N Eva Ö ye. Ö N Ö R R I N İnna. I I N Bravo. Çawa tê xwendin peki topluca bixwînî? Rozerî Nav nav Navê xwe ara gurî Fransiya naguherî. Fransiyek telaffuz bî ya Rozerî. Wisa bêjte. Okey, ev baş tamam e. Ana, berê xwe bidin, kazê xwe binêrin, kazê xwe binêrin. Dibêje koka dinivîse, koka tê mana qolayê. Ku tê mana kurt. Diviya kurt e. Lo. Ha. Mesela birî de dibêje citron, limon e. Simon çimento ye. Lê tiştê ku ez hez dikim hûn bizanibin çi ye? Xwendin e. Berê xwe bidinê. Ev herfa ha. Ev herfa ha. Di alfabeyê de ça tê xwendinê. Berê xwe bidinê. Ev herfa ha ça tê xwendinê alfabeyê de tenê. C. Ya. C C. C C. C Wek C tê xwendinê. Eger, eger piştî vê herfê î were C. C eva wek C tê xwendinê. Ku o were eva dibe çi? Nabe so. Dibe Ko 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 dibe ko. Belê. Eva ça tê xwendinê? Koka. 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 Koka yani kola. Koka. Gama eva aha ve binêr limon tamam mı? Citron Citron. Citron Citron. Citron Yani eva qayde tu carî naguhere. Herfa C F C eger i hat eger i hat wek C dengê C'yê derdixe. Eger o hat wê çaxê dengê K'yê derdixe. Baş e? سه حرف Hene gişka nadim. Kemal. Zanim gişka nadim. Du heva min terê dana. Baş e? Berê xwe bidinê sînema. Dema tu sînemayê dinêrî sînema bi ceyê tê nivîsandinê. C Ama piştî wî çi heye? İ heye. Loma wek sê tê xwendinê. Sînema. Ha. Başê me çi mîna de? Me ji bona ev me dike kokain. Mesela. Şekil ne baş e ev? Evet. Ee, Kokain. Berê xwe bidinê. Ee, bi oyê dest pê kir, Roma em bijin ko. Ne wala? Em bijin so. Em bijin ko. Baş e. Eva tamamen ji xwe ser defterê we dinivîsîne. Çi dikin zanî? Derve li tişta binêrin, mesela kelîma binêrin, wana bixwînin. Ka binêrin C heye, paşê O heye, hûn ê wisa bixwînin. Her tim wisa dibe. Metroyu da başartı navat xuni. Belê. Belê. Tamam hevalêja dersa me qediya ez spotekê me wer devoir. Okey. Devoir. Çi pirseka çi bû? Cible. Cible ew e, hedef e. Me nenivîsiye. Ha me nenivîsiye, rast e. Cible hedef e, hedef. Binivîsin. Ama hedef ew e. Yani cihê ku tu diçî. Cible tê mana hedefê. Cible. Hedef yani dimar rê rê Na na na. Mesela em bêjin Armanc. na na mesela em bêjin c'est mon cible ava hedefe tiştekî dixin. Armanca te çi? İşte armanc jî canan dikeve nîşana cible. Zanî? Nişan. Ez ê nivîsim. Heqa ne mühim e, heqa ne me tenê bana wa herf her çawa tê xwendin min wana nivîsî. Okey. Ana. Ew e, devoir. Sporteka me îro em ê bêjin 10 cümleya çêkin. Evet, 10 cümleya çêkin. Bi je regarde. Cümle 10 cümle bi je regarde çêkin. Lê binêr gava ku hûn çê dikin deftera xwe nenêrin. Pêşî deftera xwe binêrin paşê binivîsin. Û du kelimeyên nû jî hîn bibin ew roj tên. Okey? Du tiştên nû hîn bibin. Okey? Tiştî hîn bûne bas e.